Rastî serederiyeke dirandane li gel me kirin. Hosa were Di yekem roja ezmûnan de bi tometa girêdana nîqabê, li Zankoya Zaxo nêzîkî 40 qutabiyên keç ji hola ezmûnan hatine derkirin. Ew dibêjin her karbedestekê me gazinda xwe gihandiye, gotiye biryar bo me ji serî hatiye, bêyî ku amaje bi navê wî bikin. Em hatîn îmtîhanê de hatin ber serê me got çêna bitîn wisa binê. Me got we çi rêk bivêt bila bes ya nîqab êxistinê mistehîl e. An yanî em dewamê bihêlîn em vî tiştî nakîn. Destpêkê razî bîn em kirîn qahekê ve mamostayê kiç ber serê me bî me nîqabê xwe êxistin. Bes piştîngê telefon bihat got ebe çêna bit vî tî hîn bên nav qutabiya de. Me got kurka gel me rakin got çêna bit û hema hatin esîrên me ji me standin û nehêla em îmtîhanê xwe ca bidin ji ber nîqabê. Destpêkê gotin me kîtaba ji wezaretê hatî bes demê me gotiye ka kîtabê nîşa me bidin ketin lepit xwe got pa hema ev vebiryar e û hîn mecbûr in. Û em çûn gel dev serokê zankoyê cêgirê wî hazir bî em çûn dev wî em gel axiftîn em çûn dev emîdî em çûn dev reîs qismê em çûn dev hemiya hema herêkê digot ne bi destê me ye û biryara yê me bilindtirê hatî danê. Qutabî dibêjin ji bilî ku em ji ezmûnê hatine bêbehirkirin, sifkatî jî bi me hate kirin. Lê em amade nînîn nîqaba xwe bi danîn û desta ji maf û azadiyên xwe berdeyn. Yekem ezmûn de hatin yanî rastî serederiyeke dirandane li gel me kirin. Hosa wereqa me ji ber me rakin yanî me çi me çi micrimotî kiriye. Yanî mixabin rastî tu di mujtemeyekê bisilmana de bê û ev reftara li gel te bikin. Heta gotine me yanî hînê dizanin hînê dihatîn zanko zanko îxtîlata filan we berî nik ev tişta zan. Me gotê me ev tişta zaniye bes me tiştayê dîtirê jî zanî ku ev zanko henî zankoa bisilman e. Destpêkê gotin çêna bi hema tu bê dergehê zankoyê de vê tu nîqaba xwe ser çavê xwe de bixwe. Paşka gotin ne bes di îmtîhana de. Piştî hingî yanî wisa hat guhêt me gotin ev e di îmtîhana de wekin û û salek dî re ew bet nahêle nîqabê bikinê. Û em dost ba jî dên înşallah em nîqaba xwe naêxin û em dê her ro ên hosa û ka dê ew çi kin û em jî dê her dijî wana bin. Bila ew dijî me bin em jî dê dijî wana bin û em nîqaba xwe naêxin. Bi rastî cihê qebûlkirinê nîne. Bankxwazek jî dibêjît ew dirûşmên desthilatdarên Herêma Kurdistanê bilind dikin, gotinên bêbinema ne û ev reftare jî cihê qebûlkirinê nîne. Xelkê me bi wanê diyar dibît roj bi roj evî miletey ke eve berhemê hikûmraniyê îlmaniyetê ye. Subhanallah evî îlmaniyetê dê sehkeynê hemî dînek û hemî mezahirêt hemî dîna nik wan berçav in. Tenê dînê me nebît, dînê îslamê nebît, subhanallah bo wan gelek ya nexweş e. Ica rastî ev şiaratê, ev îlmaniyê dibêjin û ev hikûmraniyê me dibêjin mesela azadiyê û mesela mafê mirov û pêkvejiyan rastî hemî direw in. Rast nabêjin. 40 qutabiyên keç yên Zankoya Zaxo bi taybetî yên xwendina şerîeyê ji egerê girêdana nîqabê ji ezmûnan hatine bêbehirkirin û ta niha çarenivîsê wan bi helawîstî maye û saleka wan ya xwendinê jî keftiye di metirsiyê de. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Zaxo.